Mabesta vê ku em dikanibin bigin em çawa kanibin li pêş şerê taybetî ku rû dide di herêma me de, ew dijminên doza kurdî çi ji li ser asta dewletên herêmî jî û li ser asta dewletên navxweyî jî û li ser asta hundirîn jî ew şerekî taybet di vê qonaxê de li dij civaka me, li dij rêveberiya me, li dij artêşa me leşkerî bi kar tê. Di vê de jî yanî me xwest em Ke kanibin em wa xalana nas bikin, em dijmin çi dixwaze di rêya şerê taybet re bere nav civaka me de ye. Me xwest ew yek nas bikin û ya didiyan jî ji bo ku em kanibin her carê çawa li pêşiyê bisekinin, li pêşiyê sekinandin jî em bi wê de girê didin yanî em kanibin wek hêzên siyasî li kêlek hêza xwe yê leşkerî tev li kêlek rêveberiya xwe yê ku jiyana xelkê rojane bi rêva dibe de em tev li kêlekê hev bin û tev em kanibin hecarê bibin bersîva civaka xwe, em kanibin bîtir civaka xwe hêsan bikin, em kanibin pêdeviyê jiyanê ava bikin, em kanibin bihêlin ku civaka me civakekî hîşarkirî bê, ew sînorê di navbera civakê û aliyê siyasî, aliyê rêveberî de ew sînor rabin, yanî civak û rêveberî tev bibe yek, dikanibe Li pêş ev şerê taybetî hanî ku ji aliyê dagirkerên Kurdistan de. Niha ev ji encamê şerekî ye, ji encamê şerekî neh salan rûdayî di herêma Sûriya bi giştî de, dewleta Sûriya de û di herêmên Rojava de jî. Ji encamê vî şerî car carne psîkolojiya mirov dikeve, car carne halatê nefsî, îktîab di nav mileta te çêkirin, car carne milet ji hişê xwe darê, car carne Civak dikeve bin bandora ev çapemeniya cîhanî ya ku bi xortî xwe bera nava civakê daye. Car caran çapemeniya cîhanê dixwaze neh rastiyan bêje tenê derewekê di nêv re derbas kir. Wê derewê jî ji bo gel pê bixapîne. Em dixwazin yanî yanî wek civak wek civaka wek em pirsa civakê dikin em pirsa tevayî beşên civakê dikin. Em pirsa heta kesatiyê di civakê de. Narîn Temo endama Jineolojî yek ji muhadirînê Munteda El-Hîwarî ser şerê taybet ku li Kobanê bi du rone çêdibe ye. Bi rastî em zanin yanî rewşa Şemal Şerq Sûriye hîro em gişkî di wê sûretê de ne çawa ne li hêlekê hîn êrîşî dijmin li ser me hene û xaseten piştî em bêjin Girê Spî û Serê Kanî ku çû yanî rewş em pê dihesin ketî rewşekî cuda ye. Hem li Kobanê, Îqlîm El Firat, hem li Îqlîm El Cezîrê. Fema xas em di vê merheleyê de vê muntedeyê çê bikin. Lê enî bi rastî em hîro pê dihisine ku karî eskerî mubeşer ke herb em bêjin li ser ke Îqlîm El Firat halî hazir tune ye. Lê ema em bala xwe didin yekê bû saleke taybet şerî Taybet, Herb el Xasa û Herb el Berdê ku em dibêjin pir pêşketî ye û encamê wê jî êdî li erdê derketin va tiştana ku hîşt rêveberî Muntedekî Wanî hîro li Iqlîm el Firat çê bike ku em kanibin bi hevalê me hazir re tev pirsgirêkê Terh bikin, şerê taybet bi xwe çi ye? Li dinyayê tevayî şerê taybet çi ye? Şerê qerimî hanî ku piştî em bên Herb el Alemiyê tenê ku çêbû û ku ji tu li dinyayê pêş ket û li gî derê heye û hîro li cem me jî çêbûye çi di rê îstixbaratan, umelean, di rê dîayetan, di rê xortan. Bi kar wînin di rê muxedîratan de em bêjin, di rê cins, di rê pêkanîna şaş a înternetê.